Hinekî we ji siyasetê bi dûr bixim. Qehremanên dibistana Pilingên Taekwondo ya Rojavayê Kurdistanê di şampiyona navdewletî ya Taekwondo de li Îmaratê pileya duyem û pêncem bi dest xist û bi serkeftineke mezin wê vegere welat. Şampiyon di sihê meha çile heta heftê vê mehê de bi beşdarbûna 2400 lîstikvanê Taekwondo ji 53 welatên cîhanê li bajarê Fujairah li Îmaratê bi rê ve çû. Di nava wan beşdaran de neh qehremanên Rojavayê Kurdistanê jî hebûn. Tê de Fatma Qasim pileya duyemîn û medalya zîv bi dest xist, Ala Husên û Civîn Îbrahîm jî pileya pêncem bi dest xistin. Ew qehreman li hember tîmên Ozbekistan, Urdun, Kazakistan, Siûdiyê, Uman, Yemen û Îmaratê bi ser ketin. Li Bûla Fuceyra hazir in, min xelata zîv dest xist. Çend dewlet ên hazir in vê bûlê û 2500 laîb in. Ev bûle gelek xurt e û gelek mistewaya tê de hene. Bûle gelekî mezin e, munafese gelekî xurt e. Min bi Îmarat Rîs ez bi ser ketim û bi Misir li bin ketim. Munafese gelek mezin e, 40 dewlet lê hazir bûne. Yan ji xwe ev butole gelekî mezin bû di ast di nahiya tenzîmî de û ji xwe nahiya ag dewlet lê hazir bûn, gelek dewlet lê beşdar bûn, 52 dewlet û ji xwe zêdî 2400 lîstikvan jî lê hazir bûn, ji nav wan musenifên alemî jî û olimpî jî û em pêşiya wan me lîst û em giyan astên baş bilind. Û min gelek îstîfade kir ji vê muşarekê. Me du bi du mubare lîst. Bara ewil bi Kazakistan re bû, a dua bi Amerîka re bû. Mubara dua di lehzatê dawî de mubare ji dest me çû û israra min heye lê tola erdê dê îcazek min ser ez ê bi ser xim. Belê, Abdulazîz Abê endamê Rêveberiya Dibistana Pilingên Taekwondo li stûdyo mîvanê min e ku keda wî di serkeftina wan de gelekî bilind e. Kek Abdulazîz bi xêr hatî. Pîroz be. Spas. Her demê serkeftî bin. Hûn çûne ku derê hûn bi ser ketine? Walla wilo ye. Tîm vegeriya venegeriya? Tîm berî saet neh digihê bajarê Hesekê. Aha berî saet neh. Ji Îmaratê tê. Ji Îmaratê. Şariqa. Erê. Baş e. Hûn ji xeynî tika ez destpêkê dixwazim hinekî behsa vê dibistana taekwondo, pilingên taekwondo bikim. Belê. Dibistana pilingê taekwondo ji xwe destpêkê silav ji te re û ji temaşevana re. Dibistana pilingê taekwondo sala 2009 hatiye avakirin. Piştî ku ez ji Kurya Başûr kampek dirêj mabûm. Aha tu Kurya Başûr bûyî. Erê, min xwest ez karibim wê tecrûbê, wê ezmûnê derbasî Rojavayê Kurdistanê bikim, derbasî welatê xwe bikim û nav miletê xwe û miletê xwe û Kurd bidim pêş li ser asta navnetewî wek nasnamakê ji bilî siyasetê û leşkerî nasnamak sporê li ser asta navnetewî ji Kurdê Sûriye re hebe û heta radeyeke yanî em serkeftî ne tê de. Hûn bi navê Kurdan beşdar dibin? Em bi navê Sûriyê. Em dibistana Pilingê Taekwondo ne. Ji xwe min dixwest vê jî zelal bikim. Lîstika Taekwondo lîstikek sîstemek wê yî navnetewî heye. A wek tu bêjî çawa tu bekalorya derbas ki Piş wê macistêr tê, piş wê doktora tê. Ê me jî ew ast di hundirê yarîzanê ê lîstika taekwondo de hene ser asta navnetewî. Tu tomarkirî bi çi de'we, çi ew hebe li dinyayê belav dibe, tu di hundirê wî sîstemî de yî. Di hundirê wî sîstemî de tu dikare tomar bike. Ez karim beşdarî Emerîka bim, ez karim beşdarî Kûrya bim. Û ez bêtir bidim xuyanîkirin yanî em li Kurya Başûr jî beşdar bûne, em li Lubnanê jî beşdar bûne, em li Tirkiya beşdar bûne, em li Başûrê Kurdistanê beşdar bûne, em li Urdunê beşdar bûne, li hinek deverê din jî em beşdar bûne wek dibistana Pilingê Taekwondo. Lê car carna tê wek welatê Erebî Pasporta te çi bi te bi wê qebûl dike. Pasporta me Sûriyê em bi navê Sûriyê wek navê Sûriyê Yani hûn di di kulûba taekwondo ya dinyayê de jî endam in. Em endam in a wek dibistan em me ruxset wergirtiye û endamê vê tîmê me jî êk beşdarî ser asta navnetewî dibin ruxsetê wan î navnetewî hene her kesek a wî ruxseta wî heye. Baş e. Kak Ebdulezîz Çend endamên we hene? Çend lîstikvanên we? Ana lîstikvanê me yê ser asta navnetewî beşdar dibin. Em salê bêhtirî 20 heta 25 endama beşdar dikin. Em wan tomar dikin ji ber sal bi sal divê nû bike wê ruxseta han. Em wan ruxsat dikin ji bo beşdarî bibe. Carna em pênc endama beşdar dibin, carna bi deha. Keç û kur? Keç û kur nîv nîv. Aha. Kî bîtir zîrek in? Di taekwondo de keç zîrek in yan kur zîrek in? Bi rastî ji te Belkî niha hevalê te niha li te temaşe dikin. Yanî em şagirtên te. Erê. Kî zîrek in ji wan? Yanî bêtir furse a a jina bêtir heye. Hejmarê wan li ser asta navnetewî kêmtir ji ê xorta. Ji bo lo bêtir ew firsa wan bêtir heye lê her du jî baş baş didin pêş. Baş e. Ev dibistana ku te ava kiriye emrekî wê baş e. Kî alîkariya we dike? Alîkariya me em bi xwe dikin û miletê me jî alîkariya me dike. Dewlemendê Kurd alîkariya we dike? Dewlemendê Kurd jî car carna alîkariya me dikin. Cara dawî jî yanî wek dema em beşdar bûn li Urdunê gelek alîkarî hat mer kirin ji alî heta rêveberiya xwe ser dijî. Bi xwe el vê derê ji dewlemendên dewlemendên Kurd li Rojavayê Kurdistanê gelek hene. Erê gelek hene bi rast e. Divê alîkariya we bikin. Bi xwedê va duriya Rûdawê re. Hêvî dikim alîkariya we bikin. Gerek ku Ji partiyan zêdetir, ji rêveberê zêdetir hûn ne siyasî ne. Belê. Hûn klûbeke sporê ne ya werzişê ne a takwando ne. Dema hûn diçin û bi navê Kurdan diçin divê Kurd alîkarî we bikin. Çi yên li Kurdistanê? Çi jî yên li derveyî Kurdistanê? Çi li kuê de kê? Dewlemend hem li nava Rojavayê Kurdistanê hene hem jî derveyî Rojavayê Kurdistanê hene. Alîkarî ji we re lazim e. Dikare dikare niha hinek ji wan bibêjin kesekî ji me alîkarî nexwastiye. Alîkarî ji we re lazim e. Çi tîmê yanî ê sporê li dinyayê gişî Alîkariya wan tê kirin ji alî miletê wan, dewlemendê wan, ji alî her saziyek li welatê wan heye. Lê rewşa Rojava bêtir xuya ye yanî ne ne bi hacetî em şîrove bikin. Rewşa Rojava ne wek rewşa tu welatî ye û hêviya me hene ge alîkarî bêhtirî wilo ji alî dewlemendan bê kirin. Ji ber ku ev tîma han endamê wê kurê van xelkan yani. Hûn çend kes rahêner muderrib hene? Em rêveberiya dibistana Bilingê Taekwondo heft in, çar xort û sê jin. Bi berdewamî ji heştê siba heta dehê êvarî em her roj Tenê kar dikin. Tenê xelkê herêma gêncên herêma Cizîrê ne yan jî ji deverê din jî li cem we hene şagirt? Ana em çawa bûne dibistana Bilingê Taekwondo li bajarê Hesekê. Lê em alîkarî didin Dêrikê, em alîkarî didin Qamişlo, alîkariya fennî di spora Taekwondo de û alîkariya beşdarbûnê navnetewî jî em wê alîkariyê jî dikin. Yanî me dayî ser milê xwe Rojavayê Kurdistanê ji kuê de Taekwondo çi hewce be em li gorî wê ne. Navenda we Hesekê ye. Hesekê rast. Hûn difikirin meselen Kobanê dibistanekê vekin, ew derfet hene? Derfet hene lê me ew gav avêtî yanî. Yanî li Minbic bi xwe jî me alîkarî kirî vebû. Li Kobanê jî gavek hatî avêtin lê xurtkirin jêr dive. Guneh in yanî gencê me li Kobanê jî bira mehrûm nemînin. Erê em ê di sala 2024 de li Kobanê em soz didin wê taekwondo lê Tiştekî baş e binên Kaptan Abdulezîz avê dibêje ew ê di 2024 an de îsal yanî îsal wê dibistana taekwondo li Kobanê çêbibe. Vekin xwe hazir kin yanî gencên me yên li Kobanê xwe hazir kin. Pêwendiyê we li gel ti kulûb dibistanên Başûrê Kurdistanê re hene yên taekwondo? Pêwendiyê me li gel Yekîtiya Taekwondo li Başûrê Kurdistanê heye. Ji xwe berî demekê bû em li Duhokê mêvan bûn. Nêzî deh roja em man. Serokê Yekîtiya Taekwondo Îmad Yûnis li wê de. Ji xwe min ê tiştek bigota birayê Dilbixwîn. Di vê lehengiya gi çêbû li Îmarat bêhtir ji 40 Kurda beşdar bûn. Lê ji perçê Kurdistanê her çara yanî ne ji tenê ji Rojavayê Kurdistanê lê kêm zêde gerek ji wilo bêtir bin yanî. Yanî ji ji Başûrê Kurdistanê şeş endam beşdar bûn. Em ji wan jî pîroz dikin wan jî xelatek bi destê xwe ve anî. Xelatek xelat we du xelat anî. Me yek zîv anî û di tertîb pênc. Ser asta 2400 yarîzan ji 53 welatan. Welatan. Erê. Gelek xweş bû. Ji xwe li Mucemea Zayid çêbû ew lehengî. Ê tê de yanî wek dibê rêveberiya wê yekîtiya. Navnetewî bû, Doktor Choi Rey Serokê Yekîtiya Navnetewî lê beşdar bû, Serokê Yekîtiya Asya lê beşdar bû Mister Lee û ji xwe bi Welî Ehd ê Fuceyra bi xwe wî Mihemed bin Şerqî wî ew ew lehengî vekir. Gelekî spas Abdulazîz abî endamê Rêveberiya Dibistana Pilingên Taekwondo. Spas. Mîvanê min bûyî. Min got yanî hûn çûn ku derê her serkeftî bin û me agadar bikin yanî Rûdaw ji berê de karê we dişopîne bi rastî em her demê tiştê ku hûn dikin wan serkeftinên we tînin ser ekranê em li gel we ne. Spas. Gelekî spas. Gelek spas ji bo te ji bo te. Mala te. Spas.